Grupên çekdarên opozisyona Sûriyê xwe amade dikin ji bo rûbirûbûna gefên çekdarên rejîma Esed û metirsiya li ser sînorê parêzgeha Idlibê li Sûriyê. Eniya bi navê El Cebhe El Wetaniya Lilteherrür li xwe kiriye, di daxuyaniyekê de di îna borî de got ku ew gefên rejîma Esed û hevpeymanên wê bi ciddî werdigirin û ew hemû grûpan li deverê ve dixwînin ji bo ku wekû wan bikin. Ew daxuyaniya grûpa El Cebhe El Wetaniya Lilteherrür wekû bersivekê li ser gefên çekdarên Esed hat, bi nêzîkbûna êrişekê li ser deverên opozisyonê li Idlibê biryara gihandina rejimê. Welatê Tirkiye ji aliyê xwe de ku piştevaniya grûpên opozisyonê li devera Idlibê dike, hin xalên çavderiyê yên leşkerî li wê deverê vegirine û Enqera hewl dide rêgiriyê li hêzên Beşar el-Esed yên piştevankirî ji aliyê Moskowê bike. Wezîrê Dereweyê Tirkiye Mewlûd Cavuşoğlu îna borî gotibû ku çareseriya leşkerî li Idlibê wê karesetekê bi xwe re bîne û got jî ku divê ew berdewam bin li ser karê xwe lêgel Rûsyê ji bo berdewamiya rawestandina şer li Sûriyê û tekezî li ser parastina deverên kêmkirina Asê Şerk li Idlibê kir ku Idlib devereke giring e ji aliyê mirovî ve û ji aliyê rûbirûbûna terorê. Niha jî metirsiya êrişeke kîmawî li Idlibê heye ku rejîm opozisyonê tawanbar dike bê vegohstina rejeyeke çekên kîmawî ji bo Idlibê û dixwaze bi wêyekê êrişeke kîmawî pêk bîne û pispêre rejimê û Amerîka jî berheviya êrişeke leşkerî li ser rejîma Esed dike eger êrişa kîmawî li ser Idlibê bike.